Afsaneya Şahmaranê. Di vê cîhana bê ser û bêber de gelek cih û deverên veşartî hene. Ji dema ku ev cîhan ava bûye heta bi rojameya îro gelek bûyerên seyr û çîrokên ji rêzê derhatine gotin. Sir û razên serûbinê erda vê cîhana veşartî di nav hûrgiliyên van çîrokan de hatine nixaftin. Li ser rûyê vê zemînê li cihekî veşartî dûr ji çavê mirovan di bin erdê de bajareke hebû. Mar li vî bajarî dijiyan. Dever bi welatê maran dihat nasîn. Bajarê di binê erdê de ye. Dibêjin marê ku ji ber zilm û zora mirovan reviya ye xwe li vî bajarî vedişêrin û sitara xwe dikin. Bi hezaran mar di vî bajarî de dibin rêvebertiya Şahmaranê de dijîn. Gewdeyê Şahmaranê mar e û serê wê serê jineke pir xweşik û bedewe. Rûdena wê mîna heyv û rojê ye, pir zana û xwedî hêz e. Li welatekî kesek bi navê Çamîsab heye, xortekî xizan e, digel dayika xwe ya pîr dijî. Ji ber vê xizaniyê divê Çamîsab her roj berê xwe bide daristanê, êzingan berhev bike û bîne li bajêr bifroşe. Bi vî hawayî debara jiyana û mala xwe bike. Rojekê wekî her rojên ku qûtê mala xwe dabîn bike, tev li du hevalên xwe berê xwe didin daristanê. Ber bi aliyekî ve dimeşe, şînkahiyeke ku kêrî xwarinê tê dibîne. Çaxawî giyayî radike, dibîne ku cihê giyayî pir sist e. Bi kêrika di destê xwe de dixebire, dibîne ku dewsa bîrekê kevn û veşartiye. Bîr mişt hingiv e. Ji bo ku bikaribe hingiv tevî derxe, pêwistiyê bi alîkariya hevalên xwe dibîne. Gazî her du hevalên xwe yên li daristanê dike, da ku pevre wî hingivî derxin. Çamîsab xwe bi werîsekî berdide bîrê û hevalên wî li ber devê bîrê dimînin. Hingiv bi werîs dikşînin, lê di dewla dawîn de hevalên Çamîsab wî di binê bîrê de dihêlin û diçin. Ji ber ku bîr têra xwe kûr e, Çamîsab nikare bi tena xwe derkeve. Dema dinya bi ber tarîtiyê ve diçe. Dibîne ku ji qolekê di dîwarê bîrê de şewqa ronahiyekê li hundir dixe. Bi kêra di destê xwe de wê qûnçikê fireh dike û têra derbas dibe. Xwe di nav bexçeyeke pir xweş de dibîne. Her cûre pel, pincar, sebze û fêkîlê hene. Di wê kêliyê de bi dahan mar li dora wî kom dibin û wî dibin nêk Şahmaranê. Şahmaran sedema hatina Çamîsab li bajarê wê jê dipirse. Çamîsab jî çîroka xwe jê re dibêje. Şahmaran lê vedgerîne û dibêje: Em nikarin te vegerînin ser rûyê erdê. Tu yê cihê me eşkere bikî, ji ber ku mirovan gelek ziyan gihandî me maran û tu jî yek ji wan mirovanî. Çamîsab hem bajar hem jî mana li gel Şahmaranê qebûl dike. Piştî çend sal dibûrin, Şahmaran bala xwe dide Çamîsab got xembar û dilşikestî ye. Jê dipirse ka sedema vê xembariyê çi ye? Çamîsab dibêje ku min bêriya dayika xwe û gundê xwe kiriye. Min dil heye got serdana wan bikim. Şahmaran dibêje ku hûn mirov qet li ser soza xwe namînin. Bawerî bi we nayê. Hege zor li te were, tu yê cihê min nîşa mirovên din bidî. Ew jî dê werin vê şahristaniya min tarû mar bikin. Lê Çamîsab li ser wê daxwaza xwe rij dimîne û bi wê yekê Şahmaran rê dide Çamîsab û careka din li jiyana xwe ya li nav mirovan li ser rûyê erdê vedgere. Dem li wî welatê ku Çamîsab lê dijiya dibûr û roj didin peyhev. Şahê welêt nexweş dibe. Hekîm û Luqmanên wî welatî tev têne bi hewara wî ve. Lê ne kes nexweşiya wî dinase, ne jî kes dermanekî jê re peyda dike. Rojekê pizîşkek ji welatekî dûr di ber rêwiyê deverê û bi nexweşiya şah dibîze. Diçe li rewşa wî dinê re û dibêje: Take dermanê şah, goştê Şahmaranê ye. Hege bixwe dê rehet bibe.
دپرسن کا گلوکی مسکنê şahmaranê dinase zanyarê dibêjin her kesî bibin ser şok û hemaman bila gincên xwe danin laşekê mîna yê maran pûl bi pûl be helbet wî kesî welatê mar û şahmaranê dîtiye û dikare rê li pêş me bixe kesî bernadin hemûyan tînin û li laşê wan dinêrin lê çamîsap xwe ji ber çavan dida alî û ji malê dernakeve cîranekî çamîsapê tê derdixe ku wî xwe veşartiye xeberê digihîne wezîrê şah têne çamîsap ji malê dibin çaxa cilê wî ye bi ser laşî wî de tînin dibînin ku laşî wî pûl bi pûl e gelek ziyanê digihînin çamîsap bi rojan lê dixin dikin û nakin cihê şahmaranê nîşawan nade lê dawiyê dema ku bêçar dibin dibêjinê heger tu cihê şahmaranê eşkere nekî li şûnê em ê te bikuşin gava kêrê datînin ser qirkê hingê ditirse û raza cihê şahmaranê eşkere dike têne dev bîra hingiv şahmaranê digirin û dibin huzûra şahê Welêd berya ku şahmaranê ser jê bikin berê xwe dide çamîsap û dibêje diva bû ku min tu caran bawerî bi we mirovan neaniya lê min anî û qediya tenê xwestekeke min yada wîn bicêbînin dema we ez kuştim bila tasa pêşîn ji xwîna min şah vexwe ya duyem wezîr û ya sûyem jî bila ji para çamîsap be gava şahmaranê dikujin daxwaza wê bicih tînin û tasa yekem ji xwîna wê didin şahê Welêd dicî de dimre ya duyem jî wezîr vedixwe pêzana dibe ya dawîn jî didin çamîsap pûl li ser canê çamîsap namînin û laşî wî vedgere nolayê mirovan wezîr li ser textê şah rûdinê û dibe şahê Welêd û çamîsap dikeve şûna wezîr şah destûrê dide çamîsap da ku laşê şahmaranê bi neax bike dibêjin ku laşê şahmaranê li deverekê hatiye veşartin û heta niha mar nizanin ku hatiye kuştin heger pê bihesin dê derkebin ser rûyê erdê û devera ku şahmaran lê hatiye kuştin dê ji kokê ve helweşînin